Kur hate girtin û bi çi awayî bû? Hevala li Dêrhafir bû. Hevdeyê meha yekê 2026 Dêrhafirê elesas me xwe selimand ser esasê nûtîfaqiye. Em retlê xwe em derketin ser şarê, ser stiradê. Em li wir teqrîba nîv saetê sekinîn, em benda erebê bûn. Ereba me hat em siwar bûn, elesas berê me dane malê. Em giyan memela şekir heval, me xistine memela şekir de got nîv saetê me yo berdin, çek me piskirêk li meskena çêbû wê xilas kin wê we berdin bide malê. Li meskena got piskirêk mezin bû ferah bû silahê me ji me standin got em ê we diriya Seddê ve vegerênin Helebê û diriya Seddê ve vegerênin. Em birin Helebê me xistine zindana Helebê de Fer'a el-Emn el-Am. Ba dewara Basr. Hela saz şixulê me du roj bûn. Du roja ji me re gotin 15 roja. 15 roja got mehkî û kişand heta çar meha. Meha ewilî piçkî wilo miamela wan nexweş bû. Xita derî divekirin digot elhêt. Xwarin jî lefkê didan me du lefa bi rojê. Û jê pê de em car du cara em cara destpêkê em ketine goravê de, gorava pirçîbûnê de. Ji bo xatirê hevalê jin bû yek jê. Do jê ji bo Newrozê bû. Sê jê ji bo xwarina me bihesine yanî ji bo pir bikin em têr bixwin. Greva we çend roje berdewam kir û encama wê çi bû? Du roj bû encam ti encam neanî ji ber hatin dîsa me xapandin ji me re got ya şebab hûn wilo dikin hûn xwe xire dikin. Hûn bixwin yanî ji bo dabit aciz nebe ji bo we derxî. Dîsa me xapandin me xwar em dîsa car dî ketine goravê de dîsa nefsa sîstem ser me meşandin dîsa me xapandin û ti encam negirt.